Birayên delal, xwişkên hêja, selama Xwedê li ser we hemiya bin. Ê ku pêxemberê xwe hez dike, ê ku dînê xwe hez dike, ê ku Xwedayê xwe hez dike, rind guhdarî me bikin, baş guhdarî me bikin. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibê her zarok, her weled, her dergûş ser fitreta Îslamê diwelide. Yanî ser fitretekî baş, ser fitretekî rast, musteqîm tê dinyayê. Û piştra dêh û bavê wî ya wî dike Yehûdî, ya wî dike Xiristiyan, ya jî wî dike Mecûsî. Demek kî dêh û bav çi be, exlaqê wana çi be, jiyana wana çi be, ew ê zarok jî bi wî şeklî hîn bibe, bi wî şeklî mezin bibe. Em jî elhemdulîllah em misliman in. Me bi vî dînî îman aniye, me bi vî pêxemberî îman aniye, me bi Xuda, me bi axîretê îman aniye. Lazim e ku em jî zarokê xwe, em ked û emek bidin zarokê xwe. Lewra, lewra, lewra zarokê îro ummeta sibe ye. Zarokê îro civata sibe ye. Civata sibe ji zarokê îro tê holê. Yanî em zarokê xwe wexta emek bidin wanan, em ked bidin wanan, Em wana gora exlaq û edeba Îslamê mezin bikin, wê wextê ew ê civat baş bibe, ew ê ummet çê bibe, ew ê ummetekî bi şiûr, ew ê ummetekî baş were holê. Ji ber wê yekê wezîfa me, şoxlê me, karê me dê û bava gelek girîng e, gelek bi qedr û qîmet e û lazim e ku em çi ji destê me tê em li hemberê zarokê xwe, em li hemberê malbata xwe wanan bikin ji bo riza Xwedê em ê ked û emek bidin zarokê xwe, em ê zarokê xwe gora edeb û exlaqê Îslamê mezin bikin înşallah. Amîn bi xatirê we giş bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.